Xelk hûn yanî yani em xelk nabînin lê wiha tê gotin. Hûn temaşevanên me ji me re vîdeoyan dişînin. Her roj hema bêjin ji gelek cihên cuda yên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê ji cem we vîdeo digihên me. Yanî hûn vîdeoyan ji me re dişînin. Mala we ava be, destê we sax be. Spas ku hûn bi Rûdawê re dibin alîkar. Lê lê yek li vir heye. Ji kerema xwe re dema ku we vîdeo kişandin bila kameraya we nehejê. Min carekê gotibû nizam tê bîra we yan na. Kamera nehejê yanî ew nekin. Ti caran dibê nehejê. Dibê kamera sabît be. Li ser cihekî deynin sabît deynin. Ferq nake li ser ku derê bê. Min mesela vê derê kas qedeha az vexwarinê ava vexwarinê li cem min heye. Mesela ez vîdeoyekê bigirim pêşa xwe a ez ê wiha dikim. Ti caran nahezê. Çi be? Kevirek be, textek be, hesinek be, dîwarek be, milê yekî be. Mesela hevalekî we li pêşiya wê deyn ser milê wî kamîra ti caran nahejê. Wiha negirin, wiha ji me re bişînin. Tiştekî din jî pir girîng e, zoom in out nekin. Yanî nebin ka bi vê dugmê nebin pêş û paş. Çi telefon be, çi kamîra be, Tenê weke têbiniyekê min xwest ji we re bêjim, destê we sax be. Bi rastî em dibînim her roj vîdeo ji cema digihîn me. Lê tiştê ku min ji we re gotî guh bidinê, em wan vîdeoyên ku ji me re dişînin bê qîmet nahêlin. Nirx û qîmetekî mezin didin wan tiştên ku ji me re dişînin. Binêrin, ji gundekî navçeya Aliyan li herêma Dêrikê hinek dîmen ji me re hatine. Dema ku min temaşe kir salên berê hatine bîra min. Yanî salên Ku xelkê nanê tenûrê çêdikirin, xelkê li ser kuçên keviran bi agirê daran xwarin çêdikirin. Ev halê gundiyên wê deverê ye. Gelek sedem hene bêguman ku kehrebe qut dibe, xelk neçarî wan tiştan dibe. Çima? Ji ber ku gelek caran bingehên kehrebê, elektrîkê û xizmetguzariyê ji aliyê hêzên Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûriyê ve hatine bombebarankirin. Di vê vîtiyê de şêwazê jiyana xelkê navçeya Aliyan diyar dibe. Em ê bi hev re lê temaşe bikin. Hûn ê bibînin çima min got bira kamera nehejê ji ber ku ev mala wan ava be. Ev xelkê ku ji me re ev vîdeo şandine hinek kamera dihejê. Min lê temaşe kir min xwest ez vê têbîniyê bigihim we, bigihînim we lê temaşe bikin. Ev dîmen nû hatine kişandin, lê şêweyê jiyanê ku di wan de derdikeve li sedsalên berê diçe. Birîna av û elektrîkê ji ser çend gundên navçeya Aliyan a ser bi herêma Dêrikê ve rewşa xizmetguzariyên herî seretayî bi temamî têk daye. Şêweyê jiyana welatiyan 100 salî ber û paş ve hatiye vegerandin. Ev dîmen ji nav gundekî navçeyê nêzîkî bajarokê Çilaxa hatine kişandin û ji bo tora medyayî ya Rûdawê hatine şandin. Gundî beroşên xwe yên vala didin ber baranê da ku pêdawîstiyên xwe ji avê dabîn bikin. Mihemed Şerîf Birhik, helbestvan û endamê xwecehiya Şehîd Nisreddîn Birhik a Enekesê li Çilexe, welatiyekî vê navçeyê ye. Ew di derbarê rewşa zehmet a gundiyan ji ber birrîna elektrîkê û avê ji tora medyayî ya Rûdawê re axivî. Piştî bombabarankirina Tirka li ser Rojavayê Kurdistan, Astengînên herî zor li ser miletê me çêbû. Bi rastî berhemêke milet dê di êş û janên neçar de yanî elterîk tiştekî gelekî giring e ji mirova re. Ev 23 roj e me kehrebe deqekê jî herêma Aliya nedîtiya. Bi rastî em ez dipirsim ew kesên berpirs ew ji xwe bipirsin çima ev jana zor bi ser vî miletî de tê. Bi rastî êge mayî di vî welatî de Poşman bûye ke baz nedaya. Yanî çi kesên berpirs û rêxistina di kula xwe de ne ne di kula milet de ne. Ev janeke gelekî zor a û bêhtir kesên perîşan yanî kesên têr bi rokê taqeşemsiyê danîne, ê ge ne bi hacetî kehrebê ne, ê perîşan û miletê feqîr ronî nîne ku bi şev li ber bimênê. Ji bo germkirina avê jî yan amadekirina xwarinê, gundî ji nû ve li tenûr, tifik û sêkuçkan vegeriyane. Birhik ji Rûdawê re dibêje, ew berpirsên ku pêwîst e xizmeta xelkê bikin, li ser jiyana xelkê bûne bar û êş û azarên wan jî. bi temamî hatine paşguhxistin. Û gelek tiştên dî yanî heta Komîtê Mafê Mirova jî nayên herêma me dibê herêmek sînorî ya. Ji bilî wilo tiştin yanî bi rastî di şoreşa de ser mileta pêk tên kes nîne berevaniya netewa Kurd bikê. Hemû dijatî ji ser miletê Kurd tê û bêhtir miletê perîşan yanî ê têr ne pêwîstî kehreba werê an newê. Em bi rastî bi wijdanê xwe Bi rastiya xwe, bi kar û xebata xwe gerek miho berevaniya miletê xwe û netewa xwe bike. Ne yekî berpirs di binêrê bibê maldar. Bi rastî tiştin di nav welatê me de, di nav miletê Kurd de pêk tên awaya zorê li milet dikin, te'dê dikin, netewê têşênin, daxwazê dijmin pêk tên, kes nîne ke karibê berevaniya netewê û milet bike. Li gorî çavkaniyên ku ji herêmê ji Rûdawê re axivîne, bi biryara berpirsên Rêveberiya Rimêlanê ji 29ê Cotmehê ve elektrîk bi temamî li ser hejmareke mezin a gundên navçeya Aliyan hatiye birîn. Li gorî heman çavkaniyan ji ber ku derxistina avê jî bi elektrîkê ve girêdayî ye, Li piraniya gundan krîzeke tund a kêmbûna avê jî derketiye. Hisên Omer, Rûdaw.